Osman Axayê Dingê midûrê çar mekteban bû. Mixtarê şeş gundan bû. Reîsê 44 gunde Reşkî bû. Navê jina xwe Edil bû, qîza Silêman Axa bû, qîza apî xwe bû. Mehmûdê Elê Mixtarî Senwêranê kurê xwe dizewicînê ye. Mektûbê me wan nabnek. Mektûbê wana Îsanê Axa re peyê Nûrê Simûyê Elmisîq re dişînin, ê me ji êxe de heta nêxircîne. Mektûb ji Edlê re hat, Edlê mektûb ser maseyê danî 25 kayîş dane gewende. 25 ka. Erê. Osman Axayê Dingê hate mal got qîzê kî mirî kî sax e got wele kesî mirî tinê. Mektûbek te re. Mektûbê nerî Mehmûdê Elê Mixtarî Senwêranê Osman Axayê Dingê dawet lê defê kirî. Osman Axayê Dingê bi 12 xortan bi du dolmişan dakete defa Senwêranê. Senwêran 400 mala kirine nahiyê dinya bê daya etasê def çar qoran dizî virê ye. Hineke dirangewre, kulekin, sore, genim gorîne, got heywan û dilê wan jî dixwaze xwe çet kine. Kes nekete qafî Osman Axayê Dingê bavê Ehmed û Behrî. Nan ber wise danîn di pare bi avê texle kirin, got qusûrûn baxmax dîm, got qusûrê min menêrin ku ez kur birçîm ez li wir nê bixwim got. Wise destê xwe rakir def sekin ya, herge wan dakî sed ka dayî, got ez çavê we radimûsin bira qeze defê de nebin û haca destê xwe hebin got. Osman Axayê Dingê dorê defê re zîviriya, dî 18 qîzik ji hêlê xerbî ji mehelê bakur derketin. Dayeke Nûrê dî fewîze di pêşiyê de ye. Meya molikan, reşboza teyar, çelenga aleman, kevaniya kûz û perdan, xatûna kul û derdan. Lêve sor qeyntala devê hemîlan. Dirane hûrin sedefa qumçiyan. Birû bijnak sereve çatmê ya qeşirin. Şerê kirbîtlî, zerê bi qulpe, bi xeftanî şampoye, bi qutkî mix mere bi qonderê sore û kete defê. Goya xalqa Seyd el Mewlan, ez vê qîskê pirs nekim, sual nekim, ez çito vê qîskê dixwazim. Dûrê defêre zîbîra dî pîre ker nuştî, emrî pîrê sê bîstim, tirkî 60 e, bi erebî sitîn e, bi kurmancî 60 e. Merheba ana pîr go ehla wesalen, caxra pêçan da pîrê û heste jî li ber vî xist. Hate tala lukse go qîza min kebare ye. Got tu ji malê key? Got ez ji mala Elî Kurmo me. Got tu pîra key? Got ez pîra Hesê Heyko me. Got pir xweş e. Got min jî 21 va qîzê te dixwaze ye. Dibê midûrê çar mekteban e û mixtarê şeş gundan e û reîsê 44 gund e reşkî û dibê peyekî minasib e. Got kurê min tu minasibîya xwe dibêjî. Heta qîza min bi çavê serê xwe nemîne bi dilê xwe jî neecîbîne ti sozî ez pîzim ji tinê got. Go wanî go erê goye qîza te dixwaze ez im. Ti kî go ez Osman Axayê Dingê me. Te Osmanê me xezalê go erê. Halê te, kêfê te, halê edlê çi go destê te ramûsê go destê melayîka ramûsê. Dibê di jina li hev rişkandî bidî xeberê xwe ji danze dewletan hê. Yekî go elê te dixwaze elikê dev ber ra dahat rase yek cem deyekê rûniştî. Go anî ra me şemol go qîza min va ney xerîbe va Osman Axayê Dingê kurê apî tê ye. Go anî ez osê nakim. Û sê guhalî ku nisqaniya min gîjinik e. Helala 11 salan e diya sê zarin e min şîr û berî wê xwarî. Go so werga meke go min kir. Ku elê dest da û sê bixwîn dişa mendeş û morikan serê tac û rextan xatûna kul û derdan kevaniya kûz û perdan qirşiya derbende îzagê. Reîsa mektebran xelkê çargulî. Meqama bayê xerbî cihê gul û gazincan. A Osê çû mala Heseyê ku qalanê elê 250 zêr da. Osê ban kir ku gelê xortê ez ê deh riyan û deh şevan defê xînim got. Ku gihîşte mal dî serçavê jinikê wîna ewrî biyê baran e. Got Oso zewac qanûna dinê berfe gewre kewî sorî dinigane te çira li zariyan dixînî got. Birê jinikê ban kir ku Oso te ti tir xwişkê Medîne rase ser meke me lêxin di kêrin roja bajarê Bêslê bin hebs û zêndanan e. Na ku em e bênamûs bin doşanî bêriya ser malan e. Osman Axayê dînge kişande birê jinike jor da vîta erdê. A destê wise kirine kulamçekan û berê wise dane bajarê bin hepsî bin bajarê Bêslê bin heps û zêndanan. A wis xwe re dibê lê elê liyane. Lê elê baran bariya erd şir kir te dilê qatû mehkûman tiji kul kir eceb te çavê reşe bela gewra min ê ji kê re tiji kil kir. Wis xwe re dibê dilo miro. Lê elê şêran daxist rûviyan biro. Ê hebs xelas nabe biryan û bi saetan û bi mihane dane benda osê salekê û heşt mihane. Qundaxa behrî çekirine cama rakir qereçî û çolikane a Mihemedemî dane ber destê ap û amojna. Jina mezin gunda dane mêr elik jî dane mêr. Erê. Elik û salekê heşt mah ji hebsê derket hate mal Çaya mizê Qizil Daxê berf mîtrokê erdê rabî û qonaxê nihêrî çûçik û pêbûk lê werhatine gîriya gueloyê e dost û ehbabê min nema ku. Jina mezin jî bana wisê kir got û solyane elik dane here elikê wî ne elik bîriya ser malane. Hîn ûsî di wê dalxê de di yekî mektûbek jê re anî, mektûbên herî elikê jê re şandî. Gotî ûsî ez bînî hepsiyan xercî cî bû beriya te me. Li ber darî edamê cem Esmenîn û Fewzî Çeqmaq li bajarê Enqerê şeva çarşemê îmza xwînê şikestina qelemê ez fedaya te me. Û şeva reşî kela mêran e tu meraqlî min îş tê werî min bibînî. Û sê sê derman destê xwe di berfê de kir xwar got va berfa çiqasê germ e got. Û sê be û sê ser xwe de berra da ku boye min şembe. Heyata şevereşê û berî xwe da kavlê Adil Begê, Feyda Ziwîl Paşê, Bakurî Heşxeylê, Mêrgal Devgezî, gundê Senwêranê. Û sê berî xwe da çî û jina mezin dil pê şewita. Bang kir got ne mecal û sira çiyane got. Got wîze wîze şêran û guran te got yanî êvare tu çî çi digerî got ne wext e got. Got tolê ji min bigir te re derbas min qurşîneke qele qele kasa xwînî teve xwe meke çake Iraqê weqama be'ê xerbî got. Ku ser kêvil de xwe bera da kişande şîr qulê xwe da ser cinazî şîr û caxre pêçand vexwar. Got elê ez şîrî şêran im bavê Ehmed û Behrî me hefadê gulê sêxor im qey bavî te ser min re mêr ecewan gewra min ê qîjî didane got. Û çû 47 eşqî lê rast hatin. Got Xwedê va nola me qewitandî. Got çira navê Oso Elikanî çavriciya û Elikanî kanî mala bê bermalî. Got Oso em ê dakevne gundê Senwêranê heta zarê bermak bin kêra de derbas kin em ê ji te re Elikê hilin bînin. Got na ez çavê we radimûsim hûn ê vî karî bikin. Ez heta meyan bolikan, reşboza teyar, çelenga aleman, kebaniya koz û perdan, xelkê çargulî. Ez çavê serê xwe nebînim, bira min re nebe derdê înce merez ez pê nerme axê got. Osê xatir ji eşqiyan xwest û çû mala Mistefayê Mihemed Elî û bû mîvan û di wê jê re debî qurbanek şer jê kirin got na ez ney birçî me û dinya germ e û berf mîtrokê erdê rabî. Qonaxa Elikê rawane min kin. Dedwê peyê pîs navê bilind zarê xwe dike. Xwedê kurek dayê Elikê navê kurik Ebdilqefarî lê kiriye. Ê de serê kilamê Ûs e û binê kilamê Ûs e. Ûs li ber teqê li Elikê gudarî dike. Elik dibê delore Ebdilqefarê min û lore. La min qurbana Simûyê Elmisîq kir û mêrê zor e. Dibê Ûs û gundê Sewêranê çî mezin e. Axa û gundê Megîl hev rû diniştine. Min got dea min û Ûsê belkî kuştin min nizamî devî birîne 20 pirt û şişt birî binda xwam dihîştin. Bo hestê mer û mîsî qenê kuştin. Bûka mala bavê min dibê qîza erûtik e. Serî qonde re tike tike, pezê malê bavê gî pir şît dike. Çira şora min û Simûyê Elmisîq dibê quçkî qerawxelê de bi xerabî dike. Hîn ele di wê dalgê de mîrê eleyê pîs kete hindir. Tiq tiq qîpi qiz got xêr e ku qîzî derdê te çi bela got na tu li derdî min çi dixwazî tu belê min çi dixwazî. Û jî ber teqê lê gudarî dike ya. Got qîzê ber şêran qala rûviya me ke ez peyê nola kîskiye tu dûne di ber tengê xwe re dikim got. Ser Osman Axayê dingê digrî kosî kos em tirbî bavî wî nû xwe tiji kir. Qîzê ez kurê apî te me û caxûm diyê bavê te me got wel wel tu ji min re bi zembîlan jor de hatî got. Çi însanekî elaxsizî law. Vê êvarê şorî boş meke got. Elikê heykê kir. Dê got qîzê qirşê me çina qirşan gotî merekî bi Osê dadê Os mir. La gotî tu bî kurkî pêxira hesretî pizêranî tu dikşînê bef mîtrokê erdê law merî li kure law. Bitemire law. Bêşêga vî tîrî rasadî xanî çimentoyê bê erbanê çartekere xewê xwe tê de ne. Ê go erê wezarin bîşiyekê hûn me bira ez tê bişke pê min jî di bin de bimîne. Go wer qula te. Tê kure erê go riya îspatê kavlê Adil beke riya îspatê bajarê Mêrdînê. Çavê te dimista teke vira xwe zû ser eya bikir. O zîlê gudayî. Go alê min meqehrîne ez vê êvarê herim. Go bitemire sibe tê xîr vîre. Ku fikra jinikê be ji va simî reşa derkeve wê dinê xira hal gore li dereve ku çednê çednê peya ku ranêr ket. Ber jinikê sobî germ û qopî kilît e. Meh heq wetke ye. Elkê go bitemire. Lê go ji min re rab demirxekê bi ser de. Go vê êvarê araqayê ku te lazim e law. Çîsanê ke elaq zêdeter bên bitemire hîleyê min bi te tenê go. Ûs ber teqê ewrinî bû seket ûs gîriya. Û se çû mala Mistefayê Mihemed Elî jinikê re gotî xebere bi Elikê dê bêj siba qurşîn çiyê teqan bira Elik xwe bigînê. Jinikê riya dinê sibê ku rû hila tiq tiq qîpiqs Elikê xwe li taqî didiyan berra da. Xêre got qîzê got ku çûçik ketî bîra me ku sotlek av bide. Ma te ava malê Hesorlê Mehmûd Reşo tu şerbet e. Şor mane ye. Jê re ku dewl berda satilê got Elê got 150 Quranî bê êvarê Osman Axayê dingey li mala me bû. A got ku qirşîn çiyê teqan bira Elik xwe bigînê. Got qîzê xerbî gund bin kevrî saetî min ji te re do bê xwe kirine binê. Got erê werga meke got min ji hez û rezayê xwe date got. Ê kêfê Elikê xweş bû. Elik hatî peyê xwe yê pîsî rakedê. Got hût bavê qefarî çel ji qurbane peyekî pîs bê. Çelikê pûrî sînorê qavil daxê. Balon kire bin çengan nav tê da. Şelwar kişande ser qutik. Û jê re qalindiya kirine sene yaxrî tê da fûtiyê li xar kir wî kire baw baran. Û ser kêvil da berra da. Û se darî dilbirê rakir. Got te got te got meran bû se dadayê got mere wê vane merî kopriya serçavê xwe dişon merzalan Fatihê dike got. Kuşto pêçi pê da dagirt mêrê eleyh pîs seri firanda derehanê lî kuşt. Alike bêşiwa kurik ser da teqle kir û a du turzê rakin û bang kir. Got banî oso banî ez karim xezal im tî sekmanî. Ez e gundê Sewêranê bi pîvaz kim ava Qizil Daxê bi ser da rast kim. Ez e bav û biran gîşte ra kar bi qurban kim. Got dê me lê gewra min dê me meya molikan dê me reîsa mektebliyan dê me. Got lê kanê helala yanzdeh salan qundaxa berî çekine cami rakir qereçî û çolikan a Mihemed Emîn dane ber destî Apo a Mojdan. Got îro çarane te ji mala Hesiyê ku gewra min ê got ez te tînim ez tê me. Got Elê ti ve çadira ane dînî ez kê çar fişengan pê wergim goso werga meke dorat kunemoza ra meke hikmatê li me der meke mehrî ketî pê le dêlê meke got. Ku rû çû avan 85 hat esker dor û sê girt goso hikmat bîmrê em kê kuda xwe xelas kine. Got gewra min xeman mekşîne. Ez bavê Ehmed û Behrî me got. Hefadê Gulî sêxor im got. Ez kurê apî te me kilê va çavî te me got elê va çadira û bûk û zavan e got. Destî min damişe qulê tifangê nabe tu got ji min re melese lê bigerîne got. Dibê ve çayê kuşto lê xist çawiş teqle kir. A esker şikest. Got elê ez e te bêve me nêv Sureliyane got so Surelî nikan rakin barê qat û mehkûmane. Golê elê ez e te bavê me nêv Çerkez û Çeçanane got so Çerkez û Çeçan dîsa nikan rakin barê qat û mehkûmane. Lê got Elî lêne kûnana Çewliga deşta Silûcê ez e qutkim hidûd xeta Alamana. Lê got Oso te bala te ye got. Got serî pêsîrê kurmanca qut kir helê Edenê nolê wezbê tizbîh got tê rakire got. Giriya. Os tirênin Eyntab girtin. Os girtin elik hamber cebsê got. Golo mis Oso misos te re berdayê Oso. Ez bizî hefsê xercî cî bû beriya te me li ber darê edamê cem esmenî û fewcî çexmal got şeva çarşemê ez fedaya te me got. Elik berî Husên Enqerê peya bû. Telaban mizare rakir. Diyekî bi cilê gema ne got qurban te kî got ez xizmekarê malê Fewzî Çexmak gotin nikanî min pêgin got rib saetek dan bimînî ez kanim te pê. Heme şev mala me got. Çû dî jinik cilan dişoye nan ber Elikê danîn dî nan narê parê yeke û hêsir yeke. Qîrek got qîzê elamek ji te re got tu digrî got. Siba Osman Axayê dîngeh dar dakin em kene sêr û tamaşane. Got seba me wisa ez im. Got te elikî guarî. Got af wisa gihîşte min. Şîr ne nêr ne mêl. Ew pere şûrê dikê. Berîda lê hez Berîda îzaac bû qelem ji xêra xwe got fayde telaqa boş min faydeyê Oseyê got bi tirkî. Got ya min berde ya Osê berde. Lê qîzê Osê çel qetir got ku çel kir ku sed kir. Dilê didyana kete ev du ev dir rivat. Dera wekî her sarî xorî û newî ri bibêjin. Yeke ji mele tîbolê hat got çê lew şewqa xwe rûtma xwe min ez herim vê dawê hil bikim got. Qanûn lastîk e kaş ketê berde dorê. Lova hev şîviran ku kerêk çovê merjê û kerêk zorî mejin em ke çito berdine ku. Emrî edamê hate heft salan heft salan jî Osman Axayê Dingê hate berdan û saeta we xweş bê. Osman Axayê Dingê midûrê çar mekteban bû. Mixtarê şeş gundan bû. Reîsê 44 gunde reşkî bû. Navê jina.